Li gorî encamên rapirsiyan sedî 25 dengderan ji polîtîkayên partiyên xwe û siyasetê bêhêvî bûne û dûdil in. Partiyên ku nû hatine damezrandin bi soz û wexdên çareserkirina pirsgirêkan bi taybetî dixwazin dengderên dûdil berê xwe bidin wan. Serokê Partiya Pêşerojê ya Şaxa Diyarbekir Aydin Altaş got wan di bernameya partiya xwe de behsa pirsgirêka Kurd kirine û dibêjin ev pirsgirêk tenê bi mafên destûrî çareser dibe. Li gorî nirxandina Altaç, dengder li bijardeyeke nû digere. Bi siyasetê vê pirsgirêkê gere çareser be. Ne bi tundî, ne bi kuştinê, ne bi em bêjin xerabûnê. Evan her du partiye jî 20 salê vê paşî em bêjin hem HDP hem AK Parti. Di vê xusûsê de gel kirina aloziyê. Gel di vê xusûsê de dibêje ki partîkî nû, partîkî fikrekî nû ku ji me re bibe hêvî em zanimin em ji van her du partiye gava dûr ketin ev ê partiyan nû pirsgirêka vê henemê çareser bike. Li çavê xwe dide ser viya. Kampanya başlatmamız lazım. O ahlaki yozlaşma. Li gorî nirxandinên rêveberên partiyên nû, AK Partiyê di nava 20 salên desthilatdariya xwe de pirsgirêkên civakî çareser nekirin û pirsgirêkên hey jî mezintir bûne. Li gorî ku rêveberên Partiya Devayê dibêjin, sadê sihê piştgirên wan ji berê piştgirên AK Partiyê bûne û sadê bîstê wan jî piştgirên CHP bûne. Serokê Şaxa Diyarbekirê yê Devayê Cîhan Ülsem got, ji ber sedemên cuda, dengder naxwazin fikra xwe bi aşkereyî ji saziyên rapirsiyan re bibêjin. Li belê, roj bi roj, piştgiriya ji bo partiya wan zêde dibe. Yaşanan süreç göz önüne geldiği zaman Em rojava xwe li gorî daxwazên welatiyan diyar dikin. Ji sadê heştiyê civakê bawerî pê hebû ku ev desthilatdarî pirsgirêka Kurd çareser bike. Lê mixabin nebirin serî. Ji ber siyasetên şaş, tê hêviya welatiyan ji vê desthilatdariyê nemaye. Heta ku mirov navê pirsgirêkan rast nedane, pirsgirêk nayên çareserkirin. Divê ev siyaset û sîstema rêveberiyê bêguhertin. Da ku pirsgirêk bên çareserkirin. Yol gösteren mürşid şehrimiz. Nêzîkatiya partiyên siyasî yên li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aborî li ser biryarên dengderan diyar kere. Rêveberên partiyên Pêşeroj û Devayê xwe wekî navnîşana çareserkirina pirsgirêkên civakî dibînin û daxwaza dengan dikin. Bi gerimbûna rojava hilbijartinê re tê çaverêkirin ku hejmara dengderên dûdil kêmtir bibe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.